Evro van bûyer û rûydanê ku li Kurdistanê çêdibin bi vî şêweyî em behs dikin û radigihînîn. Belê ji naçariye û ji encamê wê zulm û zordariya ku li ser Herêma Kurdistanê heye û berdewam e û bi mixabinî ve jî hindek bi nav rêkxistinên Kurda bûyîne dardest û bûyîne dîvelankê yê dijmin û nahezê di Herêma Kurdistanê û evrokeyê bûyîne beşek ji wê plan û wî bernamê ku wan dijmin û naheza divêtin têkdan û helweşandina Herêma Kurdistanê bibînin. Belê ev e xiyaleka xav e bo wan û bo dar û destê wan û bo hemî xayîn û dijminê di Herêma Kurdistanê. Ew rewşa evroke li Kurdistanê hey wesa bi sanehê nehatiye encamê Rîbarê dixwînê û encamê tarîxeka dîr û dirêj û qurbanîdaneka zor mezin ya hatiye dest. Xelkê me yê Kurdistanê û gelê Kurdistanê û xurt û gencê me hop sanahî bi dest van naheza ve bernadin û dê berdewam berxweden û berxwedanê kem beramberî hemî pîlan û hemî ajawegêriyekê. Mixabinî ve şivêdî rûydaneka neçaverêkirî hate pêş li ser sinûrê Iraqê Sûriyê, Kurdistana Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ku di wextekî de saet êkî şevê mefrezeka çekdarên pkk hewla derbasbûna nav Herêma Kurdistanê de bi rêkeka qaçax Rêkeka neya rewa we hatine dîtin ji layê hêzên pêşmergeyî ve ku erk û wacîbatê wan li ser wî sinûrî berdewam e çend salek a û hemî xelkê Kurdistanê û hemî layenê siyasî jî dizanin me dergehê resmiyê teyniyê hatoçoyê û temahengiyê û tensîqê û pêkvegirêdana Herêma Kurdistanê di gel Rojava. Dergehê hatoçoyê di fermiyê hey. Belê ev çekdarê tenê saet êkî şev bi şêweyekî qeçax viyane li avê derbas bibin ku demê têne dîtin ji layê pêşmergê zêrevanî li wê deverê girtî ku piştî tekîd kirî piştî ku zanî ev e ne xelkê sivîl in û ev e ne xelkê yê sivîl û medenî ne yan ew in yê ku Bivên ji rewşa Rojavayê Kurdistanê bi xwe derbas bibin û birevin bêne Herêma Kurdistanê ku piştî tekîd kirî ku ev ê tenê çekdar in, rêgirî lê hate kirin û daxwaz lê hate kirin ku vegerneve û em rêkê nadeyn hîç qaçaxçiyek û hîç çekdarek li pêş çavêt me û di bin sîbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û kontrola Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi rêkê nerewa û neşer'î bête nav Herêma Kurdistanê. Ne pkk û ne xeyrî pkk û ne hemî hêz û rêkxistinê ku her nav û nîşanekê xwe didine niyasî. Zor hewl gel hatine dan ku vegerin û ne sê kes ji wana jimara wa heşt kes bûn, sê kesê ji wana vegeriyan, pênc jî mane li wêrê û berdewam hewl da ku nevegeriyan li wêrê ku daxilî Herêma Kurdistanê bibin û pêşmergeyê jî bi rastî rê lê girt ku bi wî şêwazê ne şer'î û ne rewa nabît Herêma Kurda bêne nav axa Kurdistanê wê deverê re ku devereka geleka hestiyar e, devera Sihêla û pêşa bîrê ya berniyas e li hemî Kurdistanê. Û piştî çend saeteka diyar e hêzeka YPK'ê ji nav Sûriyê de xwe pêk îna û saet çarî spêdê hêrişî ser xaleka pêşmergê me kir li wê deverê û hêrişeka dirindane ya bi hemî çekê giran BKC û 23 milîm û doşk û arbîc û pitir saet û nîva jî şer vekêşa. Pêşmergê me di wê xalê de naçar bûn ku bergiriyê ji xwe bikin û wan hewla hindê da ku ew ê xalê dest xwe ve bînin û hêrişê bikene ser û îqtîham bikin, lê di encam de neşiyan armanca xwe bi cih bînin û bi şikestî û rîreşî vegeriyane nav hidûdê Sûriyê de. Û em wek Wezareta Pêşmergeyê li vê rê radigihînîn û em vê bûyerê gelek şermizar dikeyn, bi tundî red dikeyn û hemî jî dizanin ku hêzê YPK'ê bin araste û. Tewcîhat û fermanê serkirdayetiya PKK'ê de kar dikin. Mixabinî ve jî hawpeymanê nêvdewletî çend saleke bi navê şerê DAIŞ'ê harîkarî û çekdarî û pêşkêşî van hêza dikin û çekî didenê. Vêrê em bi navê Wezareta Pêşmergeyê daxwazê ji hêzê hawpeymana dikeyn ser vê bûyera ku şivêdî rî day helwîstê xwe diyar bikin û bi tundî şermizar bikin û rastî jî nahê teqebîlkirin ku ev hêzê YPG nav Sûriyê de bi vî şêwazî hêrişî nav Herêma Kurdistanê bikin, hêrişî hêzê me yê pêşmergeyê bikin nav axa Herêma Kurdistanê de. Yanî ev hêze nav Sûriyê de hat, nav Rojavayê Kurdistanê de hat, pitir ji 50-60 kesa bûn pêk hat û merema hindê hatin ku ziyaneka mezin li hêza me ya pêşmergeyê bidin we ew ê xalê bigirin û îqtîham bikin belê bi ser şorî vegeriyane ve. Û ev e zulmeka mezin e li Herêma Kurdistanê tête kirin. Me çend sal e tehemil ya kirî û berdewam em bêjîn em aştîxwazîn û me nevêt şerê nû çêbibin, ew kêşe û alozî û qeyran û doxê aboriyê ku Kurdistanê û nav xelkê me de heye bi mixabinî ve ji encamê gelek faktera çêbûy, ser van hemî kêşe û alozî û qeyranê hey de qeyraneka dî jî me zêde bibîtin. Bes diyar e PKK ku serkirdayetiya YPK diketin Rojavayê Kurdistanê û wan çekdarê toyê ku di nav Herêma Kurdistanê jî de hey, ev e maweyekê dirêj e, hîn dizanîn çendîn bûyer li Kurdistanê hatine rûdan. We diyar e jî yê bûyne beşek ji wan hêz û layen û wan layenê ku divên rewşa qewara Herêma Kurdistanê têk bide. Em bangî li hêzê hawpeymana dikeyn, bêne deng, helwîstê xwe diyar ken ser vê bûyerê û cara dumahiyê bîtin ku bûyereka bi vî şêweyî careka dî rû nede te ve. Û bi mixabinî ve jî bêjim Mezlûm Ebdî duhî tweetek da belav kir û aşkera kir ku hêzê PDK'ê hêrişî gerîla kiriye. Ev e jî gelek ya berovajî ye, dûr e ji rastiyê û Mezlûm Ebdî û hevalê Mezlûm Ebdî baş dizanin ku ew azad nînin di axiftinê xwe de, boçûnê xwe de, daxuyaniyê xwe de û hemî daxuyanî û hemî arastekirina wa ji layê mamostayê wayê di Qendîlî ve tête birêvebirin. Heger ne hemî xelkê Kurdistanê dizanîtin ne ew bûyera li Amêdiyê çêbûyî belkû bûyerê diyê di berî hingî jî hemî wexta her hêzê gerîla û çekdarê di PKK'ê hêrişa kiriye ser xalê di pêşmergeyê. Wextê ku ser rêkekê kontrolek hebît, zalgehek hebît, em hemî rêzê lê digirîn, em hemî li zalgehê rastîn û em hemî hazirîn pisyara me bikin, pisyara nasnamên me bikin, pisyara xelkê me bikin. Belê ew rêkê didene xwe ku bên li zalgehê me nerastin û çi hesabekê bo desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê nekin. Û bi rastî jî ev e zordariyeka mezin e li me tête kirin û berdewam me tehemula kirî û ne ya nûke ye, ne ya nû ye, ev e çendeha sal e helwîstê PKK bi vî şêwey di nav Herêma Kurdistanê de berdewam bîtin. 500 gundê me pitir zerermend bûn, hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê ku destê xizmetguzariya û avedaniya dest pê kirî salê borî de dîsa hêzê û çekdarê PKK rêgir bûn ku dest destê avadaniyê negehte wa gunda û ne bes sazî û damezrawe û dezgahê hikûmeta Herêma Kurdistanê rêgirî lê hate kirin ku negehne wa devera û kar û xizmetguzariya nekin, belkû rêk li xelkê wa gunda bi xwe jî girt. Xelkê deverê bi xwe jî xudanê wa gunda, xudanê erd û zeviya li wa devera rê lê hate girtin û we nekir biçine wan devera û heta îro jî. Evey Enfalê reş rûy dayî sala 1988 û heta vê gavê ew devere di boş bûn, di xalî bûn, di çol bûn. Sebebî vî şerê ku pkk înaye di nav Herêma Kurdistanê de digel Tirkiya ev devere hemî yê di mayîne çol û nehatîne avedankirin û xelkê wa jî bê şol û betal û bê kar û kesb yê di nav van bajêra de bi vî şêwey yê xirab di vê rewşa xirab de dijîn. Ew devera dibêjinê devera Heftenînê û Geliyê Pisaxa û Keşanê ku devereka berfireh e ser qeza Zaxo ve çendeha sal e çekdarê PKK rêgiriyê li xelkê dikin ku biçine wê deverê. Û ev sale berî çar heyva me hemiya dît ev devere pêşkêşî Tirkiya kir û supayê Tirkiya kir û supayê Tirkiya hatin xalê xwe yê serbazî înane vê deverê. Û wisa diyar dibîtin ku pkk projeyeke tête bikarînan şilayê hêzên herêmî û navxweyî ve bo têkdana qewara Herêma Kurdistanê. Dubare em bêjîn YPK cara dumahî bîtin we cur'et daye xwe ku hîn bên hêrişê bikene ser xalên pêşmergey li ser sinûrî yan jî li devera Sihêla. Em bêjîne Mezlûm Ebdî rojekî pisyara bi sedahezar xelkê xwe bike ev ê di hevwelatiyê Rojavayê Kurdistanê di nav kempê Herêma Kurdistanê de dijîn û di nav Herêma Kurdistanê de dijîn ka li halê wa bipirse bes çimku ne digel bîr û bawerê di Mezlûm Ebdî û rêbaza felsefe û exlaqê Ocalanî ne her rêkê jî lê digirin we nakin biçine Rojavayê Kurdistanê nav cihê xwe jî de. Û ew kesê ku ne ser exlaq û felsefa wan ew hesab bikin ew ne mirov e. Ew hesab bikin kesên wekî dibêjin xayîn û ne mirov û teamulê gel nakin. Ev e felsefa we ye û bîdayetê û heta îro bi vî şêwey ya derbas dibît. Em hîvîdarîn domahî rûydan bin, çi rûydanê dîv dîv de neên û em mafî dideyne xwe. Her cihekî bîtin wekî hêriş bête ser xalên pêşmergey, ser Herêma Kurdistanê û xalê hêza êminahiyê li Herêma Kurdistanê mafekê rewa ye û me wekû Wezareta Pêşmergey tewcîha hemî hêzê xwe ya kirî her cihê bîtin û ev e bo her çekdarekî jî bo her hêzekê jî tiştekê rewa ye demê hêrişek tête ser bergiriyê ji xwe biketin û dîfaê ji xwe biketin. Em hêvîdarîn tiştê hû careka dî dubare nebîte ve.